Bismillahirrahmanirrahim. Îro ez parqekê rûniştî bûm. Sê heb pîrek li wê dirê bûn. Tirk bûn. Di dojê baş nuxmandî bûn. Weke pardesûkê peracekê li wa bû. Ya sisiya desmal li serê wê bû lê şal bû, pantolon li xwe dikirin. Emrê wa dora 50 wan hebû yanî. Divê ku li ser 50 jî bin. Van her duê Got baş nuxmandî bûn ji hevala xwe re a servekirî re digotin yanî sergirtî bû lê şal li xwe dikir yan digot tu jî wiha etekekî li xwe ke yan feracekê li xwe ke ma ne baş e. Hevala wa digot wala ji wextê ku berê ez î kiras bûm bi etek bûm lê ji piştî ku ez ketima hewa yollarî Türk Hava Yollarî Di wê şirketê de ez şixulîm li hewalaniyê li balefîrgehê. Got îdî ji ber îşê xwe min mecbûr min şal xwe kir û îdî got ji hingî ve ez elmî me şala wa zî bi şal im. Got niha îdî ez eteka wa li xwe nakim. Min ji vê dirê min çi fam kir gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên misliman. Mezin e, got vê pîrekê ji ewila ewil ve hineka jê re gotana şala li xwe bike belkî li xwe nekiribana. Lê kete îşekî wilo de ji ber wî îşî ji mecbûriyeta wî îşî ew şal xwe kir. Yanî di wê şirketê de ê got dişixulin hemû bi şal in. Bi etek kes nîne. Yan belkî quralê wê şirketê wilo ne. Got wela îş ji min re lazim e. Deqen ez bişixulim ez jî pera qezenç bikim. Rabû çi kir? Şal xwe kirin. Aba îşekî wilo kir ku bû sebebê ku tesetturê îhlal bike. Naxwe îş û karekî ku bibe sebebê ku em emrekî Allah Teala binpê bikin, biperçiqênin, ser guhê xwe re bavêjin, ew îş îşekî heram e. Divê ku wî îşî pê Terkan mêjê jî daba nekirin. Gol mêj jî nekê, rojê jî nekirê. Mesela vê îşî tesettur jê dûr kir. Hin îş heye ku pê sebebê gol mêjê jî qut bike yan rojê jî nekirê yan qumarê jî birîzê. Ava mesela hindo hindo însan baskî guneh ve diçe. Çiqa îş û karekî ku bibe sebebê heramiyê ew îş îşekî heram a guneh a. Ha lomanê em vê pîrek go şixulî bila di îş û karekî li gorî îslamê de bila bişixulê. Ava ew îş û kar go li gorî îslamê ba na tesetura xwe şixule dikir. Ê ne li gorî îslamê di wê şirketa hewa yollarî de bişixulê ê musade nade ku av tesetur bê.